Belê temaşevanên hêja îro roja koça dawiya hunermendê bi nav û dengê gelê Kurdistanê yê her çar parçeyên Kurdistanê Seîd Gebarî bû. Her wiha hunermendekî din ê bi nav û deng ji heman ekolê heval û hogirê Nemir Seîd Gebarî jî hunermend mamoste Mehmûd Ezîz mêvanê min li stûdyoyê ye. Dem baş mamoste, tu bi xêr hatî mamoste Mehmûd Ezîz. Spas dikim ser vê derfeta ku da me. Memnûn ji we. Kekê Mehmûd ez dixwazim ji wir dest pê bikim. Peywendiyekî gelekî nêzîk di navbeyna te û hunermendê şoreşger Seîd Gebarî hebû. Tu wek mamosteyek jî bi nav dikire bîne. Ew windabûnekî çawa ji hunera Kurdî re ye, tu çawa dinirxînê ger ji te wer bibe? Xwedê Seîd Gabarî însankî ne normal bû. Mucîzak bû. Yanî çawa ji te re bêjim? Him stranê folklor, him nûjen. Yanî karim ji te re bêjim zor 3000 stran bi qisetê wê, pêşgotinê wê, strana wê. Mesela filan tişt awilo bû piştegalî bi stran. Yani tiştekî xerîb û ecîb bû. Bi rastî jî hunermendekî nayê tewîdkirin di nav hunermendê Kurdistanê bi tevayî. Dostê min bû dikaribe 40 sal. Demekî dirêj, 40 Demekî dirêj û me wexta wî neh dest pê kir, a sûretê me hene. Belê. Li Urdun me hefle çêkirine, me xwar ez û wî em çûn Urdun du ev 76 de. 76 de ez û Seîd Gabarî ev cemîya Urdunî a Kurda a Kurda ji me re dawe çêkirin. û me hefle li Urdun çêkir. Di 76 de wê çaxê nuh dest pê kiribû. Bi rastî zîrek bû zîrek. Û ji wê çaxê de ez û wî dost in û bi rastî wexta ez hatim Kurdistanê ji mir texsîr nekir û ew bû kefîlê me û bû kefîlê pîreka me û bû kefîlê gelek insan. Yani bi seda te jêr digo kanî mesela nasnama te em herin îqama xwe nû bikin digo me ka nasnama min li ku ye ji ku zam li ku ye. Ez wan wêneyê ciwan ê ku we bi hevdû re girtiye ez nîşan didim. Belê. Ev wêne mamoste Mehmûd heger tu li ser wan biaxivî hinekî ev wêneyê ku Tu dibêjê ku we li Urdunê girt. Ev li Urdunê ev ya Cemîya Kurdî dor 75 û 76 bû. Ji me re dawe çêkirin û me hefle li Urdun çêkir Cemîya a Salaheddîn a Kurdî dawe ji me re çêkirin. Yani Cemî a Kurda bû. Mamoste niha ekolek Rehmetî Mihemed Şêxo, Rehmetî Seîd Yûsif, Rehmetî Selah, her wiha Rehmetî Seîd Gebbarî niha. Ev ekol ber bi çûnê ve diçe, kêm kes mane. Girîngiya vê ekolê ger tu di hunera kurdî de ji me re bideyê diyarkirin, mamoste. Xwedê Seyda ez çi ji te re bêjim yanî ev ê derin bi rastî kes jî na kes kî nagir Seyda. Yani mesela Seîd Gabarî çû Seîd Gabarî kî di nayê. Seîd Yusuf çû Seîd Yusuf nayê. Yani venagere. Mumkin hunermend derkevin ê nûjen tiştna çêkin. Bes her yek di wexta xwe de tiştê xwe wek dibêjê wacibê xwe jiyanê dikir. Her insanek li gor taqeta xwe tiştê karî bû yani ji Kurdistanê kir. Û wek dibêje tev ge zext gelek ser me hebû li Rojava bes me rêya xwe neguhert. Rêça me rêça Birzanê nemir bû. Ê me yek 51 salê me. Me rêça xwe neguhert. Û ez poşman nebûm. Mamoste Mehmûd Ezîz gava ku behsa hunera rehmetî Seîd Gebarî tê kirin Bilbilê Dilşadî her wekî stranekî herî navdar di jiyana wî hunerî de tê naskirin. Xwedê Ti proseya wê stranê dizanî çawa çêbû, çawa Mamoste min ne stran tenê a Agi Seîd Gabarî pê meşhûr. Gelek stran hebû ser pêşmerga strayê, ser Berzanê Nemir strayê, ser Kurdistanê strayê. Yani ev stran a wek dibêjê nimûne tînin û strana Seîd Gabarî Bilbilê Dilşadî. Bi Seîd Gaşter bi 3000 stranê folklor merca bû merca. Yani te tiştek bixwesta di folklor de tê biçû cem Seîd Gabarî tê bigota di tarîxa heqwesî di çi çêbû. Çarxa çaldêran meselen. Hezar û. 414 514 wê ji heb heb bigota yani ji te bim ebqeriyetek bû yani ebqeriyetek bû ka wek Seîd Gabarî wê çawa wê çawa bê yani nabe çê nabe Seîd Gabarî ve nagere bes hunerî wî dimîne Yani ew canî ji nav me çû. Bi rastî em ez gelkî xemgîn im ji bo Seîd Gabarî jî, ji bo Seîd Yûsif jî. Ew jî dostê min bû bi sala me heflat ber çêkirin. Ez û Seîd Gabarî me gelek hefle bev dûr çêkirin. Ka behsa hin hin mesela helkeft, bîranînekî girîng got ji bo te jî nayê ji bîr kirin û ji bo Seîd Gabarî jî gelekî girîng bû. Hefle me li gunda me hefle me me heflê daweta me li gunda çê dikir. Tê bîra min me min stranik stra Seîd Gabarî ji mir cihaz eyar dikir û hêsirê wî dadiketin. Yani diltenik bû Seîd Gabarî, diltenik bû. Yani me stranik qewmî min got, stranik serwelat û hêsirê wî dibarê wî cihaz ebqeriyetek bû cihaz wî eyar dikir. Ez ê çi bêjim? Hefle min li vir çêkir li Duhokê firqa anî, kom ji Duhokê anî. Ji Duhokê anî vira 400 dolar bêk ji mir bê ji dawan. Hefle yanî alîkarî mir çêkir. Wexta ez hatim Kurdistanê. Wî pere da firqê û go go firqe pere nestand. Yekî ji mir go go pere stand bi Seîd Gabarî ji te rabêj. Yani alîkar bû camêr. Rehma Xwedê lê be û ez ez gelkî xemgînî bo Seîd Gabarî û cî cennet be înşallah. Û sersaxiyê ji bo malbata wî ez dixwazim û bo miletê Kurd bi tevayî. Kekê Mehmûd niha wefata hunermend Seîd Gabarî bêguman xemgîniyek mezin li ba Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê peyda kir. Di qada navneteweyî de Kurdên diyaspora peyda kir. Cihekî taybet ê Seîd Gebarî hebû ku Seîd Gebarî wekî hunermendekî Kurdistanî, hunermendekî neteweyî dihate zanîn. Îro di çendîn daxuyaniyên ku hatî weşandin de min bi xwe xwend dihate gotin ku her çar parçeyê Kurdistanî hunermendê xwe winda kir girîngiya hunermendên ku çerçoveyeka wayî Kurdistanî heye Kek Mehmûd ku Min berî hinekî jî got ku ew ekola we, ew ew kesên ku bi hevû dûre we ew muzîk digotin, ew di wê proseyê de nav û dengê we li hemû Kurdistanê belav dibû. Girîngiya wê ger tu ji me re bidê diya. Û ger û tev wê çaxê mîdiyê Kurdî tune bûn. Yanî wexta me wek dibê li her çar perçeyê Kurdistanê navê me bela bû bi rêya kasêta bû seyda. Ne ne bi riya mîdya, mîdiyê Kurdî tune bû. Ew îzaak Iraqê hebû. Li Bexdad hebû qismê Kurdî û yek li li Yêrîvanê hebû. Ne yanî ew mîdiyê bi xurtî tu nebûn ku navê me bela bibe, me navê xwe çêkir. Me navê xwe çêkir bi bi em çûn me dinya li hev xist. Di deh salat me dinya li hev xist heta ku navê me çêbû. Ne nav bi hesanî tê seyda. Yanî ana hunermendek di di televîzyonekê derkeve du cara ew bû hunermend û çû. Ê me me ev 50 sal. Bi rastî tiştî Kurda ne baş heye. Gi hunermend wefat dike qîmetî çê dibe. Berî bimre kes zêde guh nade. Çima evê sirrat Kurda dim vê fehm nekir. Çima yani tu vêna jî wekî wekî rexneyekê rexne evê rexne gazin yani ne ne ginu ez keskî deşînim Bes wexta ku hunermend wefa bi qîmetî hebe gerek qoziya çavê xwe li ê sax jî binerin yani. Çi ji hunermenda re bê kirin baş e kekê me? Wallah Seyda ê me bi nizbê ji min re bi rastî ez tiştê mil Sûrî hebû giş çû wenda bû mal û û milk û xaniyê min serê kaniyê çû Helebê jî çû muamelê min çû tişkî min nema yani en nil zengîbûnê digerim û ne li para digerim. Ez digerim ez bijîm bes. Ez ne li Zengîmûrê digerim ne li perê bir digerim. Kek Kek Mehmûd niha gava ku ku mesela rehmetî Seîd Gebarî yek digirê dest. Niha çendîn nifş hene ê ku navê Seîd Gebarî ji ware wekî hunermendekî herî berz ê neteweyî tê bibîranîn yanî ji nifşên ku bav û zar û û nevî jî niha ê ku Seîd Gabarî weke hunermendekî neteweyî kurdî şoreşgerî pênase dikin. Ew ew hesta. Ku yanî ew pênase bi Seîd Gebarî dikir çi bû ku wekî hunermendekî neteweyî Kurdî bê naskirin û pênasekirin? Ê ku hesebê yanî insan bi ew bi xwe xwe çê dike yanî. Yani Seîd Gabarî ne disekinî. Yani ka Seîd Gabarî Elmanya, ka Seîd Gabarî Ewropayê. Yani bi vî emrî, emrî wî dor 64 sala rûnedişt. Yani tim dida dida. Dida dida Seîd Gabarî heta ket me îna nedikir me got qey serî hebkî dêşivê rabe. Min telefon jêr vekir. Min got Seyda çawa çilo got Xwedê Seyda nikarim biştexlim. Ama çavê te maçî dikim ez hebkî rehet bim ez ê telefonê ji te lêxim. Û ew bû. Muzîka Kurdî kek Mehmûd yanî yanî metirsiyek jî hebûye bêguman her çend niha hîn kêmtir e di wextê xwe de hîn zêdetir bûye li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê tu bi Kurdî strana bêjê eva metirsiyek bûye li ser jiyana insana, li ser derdora wan e. Tu vê pêvajoyê de hûn ew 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 We ew prose çawa derbas dikir ew ekola ku min behs kirî ku Seîd Gebarî yek ji navê diyarê wê ekolê. Ne mişter got hingê me ji hunerê hez dikir me li tişkî nedipirsî û me nizanî bû ku em ê bibin hunermend em ê bigihîn çi astê. Yani hunermendê gi meselen ji xwe rê digirit be ez ê bibim hunermend ez ê wa bikim. Ê me ne wa bû. Ê me mewhîba Xwedê da bo me, wek ana Seîd Gabarî derîr bû. Xwedê mewhîba xurt dayê, yanî ebqeriyetek Xwedê dayê. Ne bi xwendin û ne bi vir û ne wir de ev aqil û ev ev himeta gidayê tişkî xerîb û ecîb. Yanî dinya giştik di serî wî de bû. Hatin di nav pêşmerga de jî stran gotin Kek Mehmûd. Rehmedî Seîd Gebarî hat nav pêşmerga de stran gotin, hatin girtin. Ava yeka qet nekarî rê li pêşiya hunera we bigire, hêz ji kû derê dihat? Çiqwa çiqwas bi hacizê hesin dihat pêşiya me, me dişkeland em derbas dibûn. Keskê nikarî me bişkenanda. Heta em çûn Urdun wexta me distira digot erebî bistirê me digot em Kurd em erebî rastirên. Min du stran li Urdun secila bi Kurdî, di îzaha Urdun de. Kurdî. Strana Perwan û Bêrîvan. Tu karî nimûneyekê bidê min kek Mehmûd Gaba ku Rehmetî Seîd Gebarî mesela hatî Başûrê Kurdistanê nav pêşmerga de mayî pişt wê bêguman vegeriyaye Rojavayê Kurdistanê gava we hev û dû dît çi digot gava hatî girtin mesela tadelê hatî kirin çi ji were digot wekî kesên herî nêzîkî xwe. Xwedê yanî ew wexta zêde zêde aciz dibû Kulê xwe digo digiriya û dilê me re pê çewitî digiriya digiriya digo yanî di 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 îhane û tu zanî îhane û û lêdan û li Iraqê jî û li li Rojava jî. Bi rastî yanî te'del me gişa dihat bes me riya xwe neguhert Seyda. Rêya me rêya hunerê rêk Kurdistanî bû ne rêk ji bo em fêde bikin û nû pera têxin bêrîka xwe. Nû huner di xwîna me de ye. Heta ana. Gelekî spas hunermend mamoste Mehmûd Ezîz gotin mêvanê me yî. Spas ji televîzyona 24 û serkeftin bo we dixwazim û ez gelekî spasiya we dikim ser vê derfeta ku we da me û ez spasiya we dikim û serkeftin jî bo we û rehma Xwedê car di li Seîd Gabarî be û li Şehîdê Kurdistanê bi tevayî. Gelekî spas Mehmûd Ezîz. Spas.